Biçim cem mêvanê xwe yî din birêz Ferhad Oso rêveberê Tora Şopandina Sûrê ya Mafê Mirovan ji Silêmaniyê ew jî tevlî me dibe. Birêz Ferhad spas li ser amadebûna te. Ji xwe her kes ji niha ji her kesî re diyar e piştî belavkirina van perçe vîdyoyan ku rejîma Esed çi tawanên cengî derheqê xelkê Sûriyê yan jî welatiyên sivîl de encam dide. Destpêka di destpêkê dixwazim bizanibim ev tawan çi cûre tawaneke bi taybetî em li ser ev tawana Heyî Tedamin em bisekinin taxa Tedamin ku di sala 2013 de hatiye encamdan. Tişta Heyî Tedamin ne cerîmayekê yê û ne ferme Roja de ev nîzam hatiye avakirin ser xwînê de. Hûn kî jî zanin ev 1982 di mezra Hema de heta 2004 di mezra Qamişlo de û piştî destpêka şoreşa Sûriyê de jî heya niha bi sedê ceraima vî nîzamê behs dest pê kiriye. Mezra heya damir mezra ji wan mezazirên rejîma Be'es rejîma Taîfîl Şamê kiriye. Welakin ev çi meyzatê vê meczereyê ev meczere hatî Birêz Ferhad dengê te bi rastî bi zelalî nagihê hindekî dengê te dûr e eger tu xwe nêzîkî maykê bikî wê gelkî baş be. Wilo baş e? Belê, kerem bike. Xwişka de me me got me got ne xerîb e ino ceraemê vê nîzamê ceraemê rejîma Be'es ne xerîb li ser me û li ser miletê Sûrî giştî Ji ber ku tê bala me ceraimê nîzamê Be'es û bavê Beşar Esed di 1980 de li Hema kir û Beşar Esed jî ceraimê xwe li Qamişlo kir bi sedê xortê me kuştin li Întifada Qamişlo de û piştî şoreşa Sûriyê miletê Sûrî derketin di hurriyetê û azadî xwestin vê rejîma Be'es rejîma Taifîl Şamê muwaceha vî miletî kirin bi xwînê û bi kuştinê dest muwaceha wan kirin. Wek ku tê xuyakirin îro çend ro sehîfa Guardian hatî xuyakirin ji miletê re û mezara Heyê Tedamin. Mezara Heyê Tedamin xwişka delalî îro ev ême ji ber me berê me tewsîq kirî û me ragiha me xistî destê minezematê diwelî dijî. Ev mezara Heyê Tedamin 2013 hatiye ev destê nîzam çêbûyî bi enasirê nîzam de. Ededê wê mixabin ne 41 288 sivîl hatine kuştin. Bes sehîfa Guardian serê sedî yek derxistiye. 288 hatî ku sivîl hatine kuştin sala 2013 de li Heyê Tedamil Şamê. Birêz Ferhad, ji xwe ev tawana Heyê Tedamil birêz wekû baş di sala 2013 de hatiye encam dan yanî ev neh sal deh sal bi ser vê tawanê derbas bûye. Ji ber çi niha ev tawan hatiye eşkerekirin li ser asta navdewletî û pirsiyarek din gelo em bêjin rêxistinên girêdayî bi mafê mirovan mafnasiyê bi erkê xwe ku pêwîst radibin ji bo eşkerekirina tawanan çi yê nû bin yan jî yên salên derbasbûyî be? Ev ev hatiye eşkerekirin ev encam ji ber ku îro ro mujtemeyê duwelî tê xuyakirin xwanê ne dest pê bikin ne mihaseba rejîma Be'es bikin. Ji ber wilo hilm hilm dest pê dikin derdixin ev vê mezara heyê tedamin jî û pêştir jî em em dibêjin ji miletê xwe re ne gelek mecazirê nîzamê Be'es derkevin bi tewsîq di û wek û bi tewsîq û bi edille û bi sûret jî. Do de elaqet telîfonek di orta me de wek dibêje minesiqê tehqîq diwelî li Brîtanya bû, telîfonek di navbera me de bû. Hat xuyakirin gelek ceraemê nîzamê Be'es ne derkevin rojê pêşerojê de û ême wekî Minezema Resd Sûriya li Hiqûq el Însan me ne ji îro de me tewsîqatê xwe kiriye, me ji destpêka şoreşa Sûriyê me tewsîqatê xwe kiriye û em dibêjin înşallah tiştê Wekû rêxistina we yanî belge li cem we hene? Belê belê kiştik cemenên û kiştik hazir û me me xistî destê Lejna Tehqîq Duwelî a Xas Meclis El Emin 2011 hatiye avakirin, me teslîmî wan kiriye û û me teslîmî Umem Mittehide jî kiriye û me gihandî ber destê Munezematê Hiqûq El Însan. Ji kengê ve we ev belgeyên xwe we we pêşkêş kiriye birêz yan tiştekî nû yan ji kevin de ye? Xwişka delalî me ji. 2017 de me vana kiş tewsîq kirin me me xistî destê van munezematê Umem Mittehîda de me me qedimandî ji Lecne Tehqeqê Duwelî re ji 2017. Têne encamdan. Li ser asta navdewletî bi giştî çi erk e li ser aliyê navdewletî, çi erk e li ser rêxistinên mafê mirovan, mafnasiyê ji bo eşkerekirina tawanan yên ku hatine encamdan li ser destê rejîmê be, li ser destê PYD'ê be, li ser destê QSD'ê be, li ser destê DAIŞ'ê be û werine eşkerekirin û sîsatan li gorî nerîna te. Gorî nerîna min wek min berî jî got, bîskanê jî got, 2000 wek bej 2017 de me dest tewsîqa xwe kiriye û ev tewsîqat gelek cem ne a me zira heyê tedamin jî ye, me întîhakatê QSD'ê jî cem in û ê Ceyşa Wetenî jî cem in û ê nîzamê jî cem in. Bes welakin tiştê ji me kêm e, edillat ji me lazim in û ewamirê vana meselen nîzamê Sûrî ewamir min başer danine. Evana qesedê min başer danin. Ji ber ku heger em van edila neqedimînin ji ber kesek îtîrafê edilê me nake ne ew enasir feqet bên hukûmkirin. Ême wekî Şebeka Resa Sûriya li Hiqûqil Însan em karê xwe dikin û em em ê em timî daweyî dikin û mafê mirovî ê navdewletî jî û em kîjan Munezematê hiqûqî hebin em dawey li wan dikin em dibêjin eno divê evane ev kesanê ev ceraimkirin bên hukûmkirin bê ev icramkirin bên hukûmkirin kî be jî nîzamê Esed be PYD be PKK be Ceyşa Wetenî be jî û wek bêjim berê jî got elaqatê me jî û wek bêje tekeliyê me di orta me de jî û lijna tehqîqa duwelî heye di orta me de û mufewediyê me mutehîdat hene di orta me de jî û wek bêjim seqê tehqîqê duwelî jî heye ino ev kesane bê hukûmkirin û tiştê ji me tê jî em didin dest wan jî de û tiştê heya ji me were jî em ê biqedimînin ji wan re û em demlî dawe li wan dikin ino bi erkê xwe rabin û înşallah wek bêje Em ê karibin ev kesanê icram kiribin me wan kişa biqedînin ji mehkema duwelî li pêşerojê ye. Belê zor spas ji bo her du mêvanê me birêz Ebdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê ji Stenbolê û birêz Ferhad Oso rêveberê Tora Şopandina Sûriye ya Mafê Mirovan ji Silêmaniyê li gel min bûn. Zor spas li ser amadebûna we.